Û em bêjin Xwedayê dewlemend û têr roja we tevan bi xweşî, hezkirin, zêdebûn û spehîtiyê bişo ya Rabbî. Em ê dest bi şêkiriya roja pêncem bikin. Hêvî dikim hûn bi dilxweşî bi kar bînin. Wekî her sibeh em ê bi lîsta şêkiriyê dest pê bikin. 10 tiştan bînin bîra xwe. Şêkiriya Xwedayê mezin bikin yê ku ev nimet sixirandî ji me re. Şêkiriya wan tiştan bikin yê ku bi karê xwe dirabin. Spas, spas, spas. Ez spasdar im li ser vê roja xweş. Ji ber ku tê de şêkirî bi zimanê çivîka, bi zimanê xulxula ava, bi zimanê muzîkê tê hestê me bilind dike. Em spasdar in ji van afirînderên ciwan re. Spehî, nazik. Elhemdulillah. Şikir ji Xwedê re. Wekî me gotiye em ê ji lîsta xwe ya 10 tiştan em temam bikin. Piştre em ê ev şêkiriya îro em ê di derekî heta ji me werê bêdeng bê rûnin heger hûn bikarbin. Bikevin di bêdengiyek hundirî ya kûr de. Heta du deqan hilmkêşê kûr bibe, ji bêvila xwe bibe, devê xwe re hêdî hêdî berde. Piştre ji du deqan heta pênc deqan bixeylînin dema hûn piçûk bûn. Çawa dema hûn piçûk bûn? Dema tu pênc salî heta şeş salî bûyî. Di wan deman de hûn bi pera difikirîn. Hûn çawa xwarina we, vexwarina we, hewceyiyên we pêk tên hûn pê nedifikirîn. Em bijin diyariya cejnê wekî tiştek herî piçûk dibîne bîra xwe. Çiqas em kêfxweş dibûn pê, çiqas em geş dibûn pê. Wekî çiqas ku tu bûyî dewlemenda vê dinyayê, dewlemenda vê gerdûnê bi wa pênc wereqa an bi wa deh wereqê ku di cejnê de diketin destê te de. Wa di wê demî bîn bîra xwe. Çawa xwarina we, vexwarina we, tiştê we dixwest, cilên we dihatin ji we re bêwestan ji we. Bîn bîra xwe her her demekî, her em bêjin tiştek hat bîra we, mewqifek hat bîra we. Bêjin spas, spas, spas ji vî mewqifê xweş re. Ji spas, spas, spas ji diyariya cejnê re. Ya ku ketî destê min de min filan tişt, filan tişt, filan tişt pê kirî. Spas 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 jer ser ew sola min kirî ya hatî ji min re diyarî ji bavê min ji diya min spas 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 elhemdulillah. Yanî tişta belkî heger hinek ji we lê hûr werin werê bîra we demê dodrime derket. Wextê yekem car tu diçûyî dikanê te tiraşta dodrima xwe te dixwar. Yanî gelekî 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 tu pê te ew kêliya xwe te dilxweşî dibûrand. Yanî wekû tu Wek ku tu difirî. Çiqas dem lê xweş bûn. Spas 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 ser wî demê xweş re. Lê li vê dirê em ê bêjin têbînîk heye. Ew kesên ku bi malbata xwe re biçûkayî ji malbata xwe re kar dikirin, alîkarî dikirin. An heger em bêjin zaroktiyê ya wî demî girêdayî bû bi hestne nizm, bi hestne nerênî li cem wa ez ê bêjim wa biburin li vê dê bisekinin vegerin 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 ji ber em dixwazin em hestên xweş yar bikin bêhtir bi xweşî tiştên xweş bîn bîra xwe. Fe li vê dirê ez ê bêjim wan kesan wî demê vegerîne wextê tu zarokek yek salî an pênc mehî em bêjin. Di wê demê de yanî çi çiqas mal feqîr bê çiqas mal em bêjin ne dewlemend bin lê hema her ew wextê tu yek salî wextê tu du salî tê texeyul bikê yanî kes nayê bîra we wextê yek salî lê tê texeyul bikê ku tu ew zaroka xweşik ew zaroka ku ne diramî wê xwarinayê vexwarinayê wê ji ku dê werê ew zaroka dilgeş ew zaroka bi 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 têlên keziyê rokê dilîst ew zaroka bi bi giya bi bi gulan re dilîst ji ji çivîka fêm dikir ji zimanê çivîka fêm dikir xwe vegerîne wê zarok bifikire birame di wî demî de. Çiqas tê bibînê ku hestên xweş ketine hundirê te de û hundirê te tijî em bêjin erênî kir, tijî nûreh kir. Temam piştî em ji vê xilas in em ê her me gote we em ê her bûyerekî ji wan bînin bîra xwe em ê bêjin spas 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 ser wê kêlî wê lehza xweş ya di jiyana min de. Elhemdulillah. Piştre em ê werin ka fîa yanî pere her yekî û perê dewleta xwe an her yekî û ku çi em bêjin perên çi dewletê li cem te dewlemendî ye. Niha ev ya em bêjin nivîskar bi yek dolar dest pê kiriye yanî bi kaxiza yek dolarî daniye pêşiya xwe ew em bêjin ew bi kar aniye di temrînê de. Lê hûn bi keyfa xwe ne. Ê min bi rastî ez dibêjim ka çi pere li cem te dewlemendî ye wê pera bîne ji xwe re heger yek dolar bê heger yek euro bê heger tu bihesê 100 dolar meselen em bêjin an wekî nemûne tu bêjî 2000 Sûrî tu bêjî yanî hema her tê kaxizekî bînê. Tê wê kaxizê deynê ber çavê xwe û tê tê bêjê tam ya em bêjin hevokayê bi îngilîzî dibêje thank you for all the money I've been given throughout my life yanî spas ji hemû perên ku hatîn ketîn destê min de di jiyana min de. Elhemdulillah Elhemdulillah em îdafe dikin. Fe dibêjê meselen şikir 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 an spas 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 ji her ji hemû perên ku ketîn destê min de di jiyana min de. Elhemdulillah. Yanî tê wê kaxezê tê bêxê Tu deynî derekî berçav. Berî tu deynî derekî berçav tê rajiyê de rojê çar cabê, pênc cabê ka tu çawa dixwazê yanî çiqas bêhtir be jî baştir e. Tê rajê wê kaxezê tê bêjî spas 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 ser hemû perên ku Hatîn ketîn destê min de di jiyana min de şikir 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 elhemdulillah tê yanî çiqas tu bêhtir bêjî ew li ser te dimînê di çar pênc demên cuda de tê rajî de û tê wilê di hundirê xwe de bihestinin xurt bihestin em bêjin fikir û hestê xwe tê bêxê yek û tê vê temrînê tetbîq bike. Bihesin bi spasiyek em bêjin yanî bi spasiyek mezin dema hûn dirajinê dirajina wa pera û hûn spasî dikin. Spasiya Xweda li ser tesxîra we ji we re dikin. Bila hestên we weke balindeyek bê, weke çivîkek bê ku wek tu dilê xwe divekê tu çivîka tev de. Tu deriyê dilê xwe divekê tu çivîka tev jê diber tê. Bila hestên te wulê bin. Bila hestên te wek şûşek misk bê ku tu direşînê li dora xwe. Bi rastî wextê tu spasdariya tiştan dikî, tesxîra wa ji te re, tecelliya navê Xwedê dware, tu wek Tu wek miskê belav dikî, wek miskê tu li her tiştê ku tu bere dibûrê tu dibê spas tu miskê lê dikî. Tu miskê lê dikî di jiyana te de zêdetir dibin û bêhtir xizmeta te dikin. Ev bi rastî ev zêdebûnek gelekî mezin dike jiyanê de. Dema ku tu şêkiriya tiştek piçûk bikî di jiyana xwe de tişta borî çiqas dibêjê hindik e lê bi rastî Xwedê Xwedayê dewlemend û têr bi ser te de hemû nimet rêkirin lê gelek cara çavê me jê girtîne. Em ê bi hev re niha bînin bîra xwe fe roja me tev de wê li ser spasdariya her bûyerê xweş biçûkanî de ya ku tu pê nedifikirî çawa pere tên û her qirşek bê her wereqek ketî destê te de ku tu te sûde jê dîtiye û te tiştek xweş pê kiriye an te te bi kar aniye bi xweşî. Ev bû spasdariya me ya îro. Hêvî dikim Hûn baş karibin bi kar bînin. Çi dibêjim? Ya Rabbî Teala hezkirina xwe li we teva bibarîne. Ya min bawer im ku hezkirina Xwedê li we dibarê, rehma Xwedê li we dibarê. Ji ber hûn ketine di vê grûbê de hûn karin bi hev re spasî şêkirî ya Xwedayê mezin bikin li ser van tiştan, şêkiriya wan tiştan bikin ku bi karê xwe dirabin yê ku hatên sixurandin jê re. Em hatin bi dawî. Bimînin di xêr û xweşiyê de.